Li hember tevger û êrîşên çekdarên DAIŞ'ê di nav çend rojên borî de, hêzên Asayîşa Rêveberiya Xweser û Sûriyeya Demokratîk bi piştevaniya hêzên Hevpeymaniya Navdewletî operasyonên xwe li dijî şaneyên DAIŞ'ê li gundewarên Dêrezorê li rojhilatê Çemê Feratê zêde kirine. Lê di heman demê de li rojavayê Çemê Feratê êrîşên çekdarên DAIŞ'ê li dijî hêzên hikûmeta Sûriyê zêde bûne. Êrîş bi şêweyekî sereke li navçeyên di navbera Reqa, Dêrezor, Sixne û Tedburê de û heta beyabana li ser sînorê Iraqê hatine encamdan. Doktor Welîd Şêxo, akademisyan û siyasetmedarê Kurd ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Zêdebûna êrîşên DAIŞ'ê bi piştevaniya Tirkiyê tên kirin. Ya her deverek bin kontrola Tirkiyê de ye, wek Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî, daiş lê xort e û çalakiyên daiş jî li wir gelek xort in. Serkirdayetiya daiş jî hemû di van sê deverna de tên dîtin. Wetayê Tirkiyê ji van li vir dawî çi ye? Ya li vir daiş çi ye? Ku hîro mijûlbûna dinyayê Ji ser ji bo Hemas û Xezzê û Îsraîl ev derfet jê sûd bigire û kanibe tiştine çêbike Rojhilata Ferêt gi bike bin kontrolê xwe. Lê Ebûlmecid Nasir rêveberê Navenda Rastiyê ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Îran hewl dide ku DAIŞ'ê dîse bilivîne da ku fişara li ser xwe sivik bike. Piştî ku Amerîka bingehên lîstika siyasî bi Îranê re guhertin, ji ber ku Îranê piştevaniya Rûsyayê di şerê Ukraynayê de kir û ev xeteka sor e, Amerîka rê nade ku Îranê wê derbas bike û Yekîtiya Ewropayê jî bêguman bi Amerîkayê re ye. Wate bingehên lîstikê hatine guhertin û Amerîka berê xwe da dorpêçkirina Îranê, daxistina sînorê Iraq û Sûriyê û derkirina mîlîsên Îranê ji Sûriyê ber bi Iraqê ve da ku wan li Iraqê hilweşîne. Ev yek qet ne bi dilê Îranê ye. Loma Îranê kar ji bo vejandina rêxistina DAIŞ'ê kir. Li gorî daxuyaniyên fermî, di çend operasyonan de hêzên Esayîşê û HSD'ê di nava 48 demjimêran de 17 çekdarên DAIŞ'ê li rojhilatê Çemê Feratê girtine. Hisên Omer, Rûdaw.